Dem baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê mijara wê vê heftiyê piştî serhildana Rojavayê Kurdistanê sala 2014 şepêla paşeroja Kurd di sala 2005 de hate damezrandin bi serokatiya Şehîd Mişel Temo. Herwiha piştî ku di sala 2011 de şoreşa Sûriyê dest pê kir, Şehîd Mişel Temo şehîd ket û ew partî jî ber û perçebûnê ve çû û niha jî du perçe ye. Ji bo vê pirsê jî mêvandariya berêz Xerbî Hiso berpirsê peywendiyên derve yê şepêla paşeroj ku bi erebî Teyar Mistefa tê naskirin, berêz tu bi xêr hatî. Serçava. Em ê ji pirsa dawî pirsa wekû dawî me amaje bi wê kir, niha Teyar li Misteqbel piştî ku Mişel Temo şehîd ket, hûn bûn du beş. Çima hûn du beş in? Bi rastî pêş ku şehîd Mişel Temo ji zindanê azad bibe hindek hêvî ê hevalê Şepêlê taybetî û ê kolana kurdî hemû jikê li ser wênakê hatine danîn. Lê mixabin şehîd Mişel Temo gelekî li kolana de nema şehîd ket. Piştî şehîdbûna wî nake yan em birin bêjin ew wextê derketina wî na ji zindanê heta şehîd bûyî qelsîtîk li cem şepêla pêşeroj ji aliyê rêxistinî ve çêbû. Ne gelekî hate ser hevdû bêhtir berê xwe da gencê kurd berê xwe da hevrêzên kurd a. Belkî mesela rêxistinî ew gelekî bi cidiyeteke mezin li ser nesekinî. Ew sedemek bû got, belkî ew jî girêdayî bû bi xwendina siyasî ya pêşerojê de li şoreş dest pê kiribû, şoreşên welat nedîtir dest pê kiribû, belkî li Tûnisê, li Misirê, li Lîbyayê çêbûbûn û zû xilas bûn. Belkî ev nakê parçek jê bû hişt got nerînek siyasî yan xwendinek siyasî li cem şepêla pêşeroj çêbibe, ev şoreşa Sûrî jî wê dirêj neke wê bi ser keve. Ji bo wilo li cem beşekî ji hevalê şepêla pêşeroj gelkî giring nebû. Mesela rêxistinî gelekî bingeheke baş jê re bê danîn û li ser bişewilin ji ber ku me didît şoreş bi ser keve gelek guhertin çêdibin di civakê de, di her aliyê siyasî de, di aliyê rêxistinî de, di aliyê jiyanê hemûyî de çêdibe. Mixabin Şehîd Mişel Temo tîror bû. Tîrorkirina wî nakê bi rastî giraniyek mezin danî, barekî mezin danî ser hevalê Şepêlê wî wextê hane. Bi taybetî jî kesin hebûn hevalê Şepêlê îtîmata xwe hemû danîbûn ser pişta Şehîd Mişel Temo. Mixabin nikarîbûn îtîmadê ser xwe kin. Di wê mefselê de, di wê mewfikê de diyar bû Beşek dixwaze îstîfadeyê li xwîna Şehîd Mişal Temo bike û beşek jî dixwaze em bira bêjin beşekî biçûçik dixwaze jî ke stratejîya şepêlê bişopêne. Di hatin û çûna roja de di roj derbas bûn, demek derbas bû, diyar bû kesin hene felen di şepêlê de dixwastin bi ser kevin ser pişta xwîna şehîd e û bi taybetî Mişal Temo û ew kesê ha jî ke zû bi zû belkî ji rêxistinê dûr ketin jî ke ji ber ku karîbûn yanî hevalê şepêlê karîbûn teamulê bi wan re bi rengekî ji renga bikin. Lê mixabin kêşeyê rêxistinî man ew kêşeyê rêxistinî li cem me di şepêlê de man me nikarîbû çareseriyê jê re deynin ji ber ku belkî xeletîk jê şaştîk jê Ya hevalê hin mey hindirû ê go xwe didîtin malbata Şehîd Mişal Temo û xwe didîtin xwediyê Şehîd Mişal Temo ne. Xeletî ki wa bû hişt go bi tundûtîjî teamul bi terefê dî re kir ê go didîtin hevalê Mişal Temo ne ew jî ki xwediyê wê ne. Bi her hal ne ev teref xwediyê Şehîd Mişal Temo ye ne terefê dî xwediyê Şehîd Mişal Temo ye. Şehîd Mişal Temo miletê Kurd xwediyê wî ye gereke em vênakê em bigihin behweriyê ji ber go di ber miletekî de kir. Miletê Sûrî hemû xwediyê ji Şehîd Mişal Temo re heke bîra me bê piştî tîrorkirina Şehîd Mişal Temo belkî wesatê erebî ne kêmî ê kurdî li ser wînakê konê ezayê danîn û ne ser wînakê rojên derketin xwepêşindana ji bo Şehîd Mişal Temo di nav di nav welatê dinyayê de hemûka li ser Şehîd Mişal Temo axiftin bîma fîha Koçka Spî li Amerîka li ser axiftiye û ev mesela hişt go ku Şehîd Mişal Temo fe'len bibe şehîdê miletê Kurd li Sûriyê û şehîdê Kurdistanî û şehîdê miletê Sûrî. Mebest wekû te amaje pê kir her du aliya jî. Dixwazin yan jî dixwestin îstiqlala xwîna Şehîd Mişel Temo bikin. Wek ku dana amaje pê kir. Mixabin, mixabin wilo hate xwendin eleqel. Ez belkî nikaribim yanî bi gunhê kesekî girantir bikim ji ê hineke dîtir yan jî kê. Lê min didît ti ti kêşê siyasî nebûn ku em bêjin li ser wênakê em ê em ê bibine du parçe yan jî kê parçebûn dirust bibe li şepêlê de. Ti kêşê diplomasî û stratîjî jî nebûn bi rastî bera em bi waqîyet lê meyzênin. Kêşeya kesayetî ye? Kêşeya kesayetî. Kîjan alî ji wan bêtir? Ez ez nikarim bêjim illa her du alî dirajine guneh weka hev. Çimkî alîk dijdênê aliyê dîtir jî kê her bi her hal ew jî kê bi bi red fe'l teamulê pê re dikê. Ew kesê ku bi red fe'l fe'l teamul bi bi vê vê meselê re kir bi rastî em dibînin gelkî gunehkar e ji ber ku eslen mebde'ekî me di şepêlê de hebû û bi red fe'l ticarî em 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 kar dikin. Em bi ridûd ef'ala naşixulin. Mixabin te dît daxuyaniyek ji vê dirê derket yan jî tesrîhek ji vê dirê derket şerê terefê dîtir kirin, terefê dî jî kê lê vegerand. Ev nake dihêlê kêşê rêxistinî mezin bibin û mirov nema karibê kontrol bike. Baş e, temaşevan yan jî em jî dixwazin bêtir nas bikin ka her du alî kî ne? Ev her du alî kî ne? Aliyek li Ewropayê ye yan jî li hundir e? Hin dibêjin li hundir, hin dibêjin li Ewropa. Ev alî kî ne? Bêtir zelal Ez dibêjim ez waqi'ê ku ez tê de dijîm û ez karê siyasî tê de dikim û ser esasê wê ser min kiriye bingeh ji xwe re ez li ser şixul dikim. Piştî kongreyê me Stenbolê bi rastî. Beriya Stenbolê kongrek li Girkê Legê li dar ket. Ew kongre çi bû? Ne kongre bû. Ew nake ji jêr digotin civatek giştî ye em cem xwe dibêjinê de meclis îdare. Meclis îdare cewazek gelekî. Narîn Metînî jî bû seroka şepêlê. Ev yek ji kêşa ye. Efû ke ev yek ji kêşa ye. Ji ber ku gor gor tozka hindir û ya şepêla pêşeroj wî wextî de derfet nedida meclis îdara ew nake serok serokatiyê destnîşan bike ji bo şepêlê. Çimkî belkî meclis îdara hindek selahiyatê wê hebûn belkî karîbû endaman jî biguharê belkî karîbû meselen heta berdevkê şepêlê jî kê ji mafê wê bû biguharê lê ino serokekî deynê ew nake tenê desthilatê kongre. Ji ber divê kongrek tevayî çêbibe. Mixabin heta berî kongir jî kê pêwendî hebûn me kar me dixwest em pevre kongir li dar ixin û zêdeyî xeyarat na jî kê hate danîn em li ku dirê çêkin çilo çawa û tewasil pêwendî her hebû. Lê mixabin ez min dît ez bi rastî mam ecê me mêzand ku wî civatek çêkirine navê wê nake meclis îdara. Di vê meclis îdarê de her tiştê hanake destnîşan kirine û heta li hevalê xwe ji derve nevegerihane, rêxistinê xwe yî ji derve nevegerihan, bi tenê xwestin yanî ew çend hebê ku hazir bûne dixwestin xayet jê çi bû jî ez ê nizanibim bi rastî lê eleqel rêxistinê wan nake belkî di nav de jî kê ofîsa wa yî li Kurdistanê yan rêxistina wa yî li Kurdistanê aga wê lê nebû ku ku civatek wiha li dar dikeve. Bi rastî ev cihê mixabinîke mezin e û heta berî wê jî ke pêwendî hebû di nav me û wa de, em çilo kongrê xwe bi tevayî li dar xin ji bo ku em rabin va kêşê hena ke hemika em rakin. Ev yek jê bû. Ya dîtir kongrê Stenbolê li dar ket. Bi rastî kongrê Stenbolê ez ê wek heye ez ê bêjim. Ez bê ez ê xwe îtîbar kim ez ji derve li teyar li şepêlê temaşe dikim û ez yanî bê. Civîna Gilgirkêlegê ne şer'î bû ne rewa bû. Gorte. Civîna Girkêlegê ez îtîbar dikim şer'î ye wekû meclis îdare lê ne kongir e. Ferqek, cewazîk mezin heye navbera kongir de ne ji mafê ne ji mafê wê ye ne ji mafê meclis îdara ye. Kongreyê Stenbolê li dar ket min dît rêxistina rêxistinê Ewropa hatibûn. Hesab dibi kongir? A ji ber ku Kesê hundir tê de amade bûn. A hebûn, kesê hundir tê de amade bûn, kesê rêxistinê li Ewropayê tê de amade bûn, ya Tirkiyê tê de amade bû, ya Kurdistanê tê de amade bû. Bi her hal çima ez ê îtîbar bikim, mesele ne şer'iyet û neşer'iyetê de ye. Bi rastî ev gotina şer'iyet û neşer'iyet hebekî ez pê çê bibim. Ez dibînim şepêla pêşeroj xetek wê siyasî heye. Ew kesê ku îltîzamê vê xeta siyasî bike ew ew şer'î ye. Ne ji me, ji milet wê tehdîd bike, ev kesê ha şer'î ye ne şer'î. Ana te amaje pê kir, her du alî jî yek narîn siyasî bes kêşeyên kesayetî Na, niha niha cewazîk durist bûye di nerînê siyasî de, bila em bi waqeiyet wê nake lê mêzenin. A. Kongrê Stenbolê li dar ket, çima ez ê îtîbar kim kongrekî durist e ji ber ku hemû rêxistin agawa lê hebû wê kongir li dar kevê. Dawename ji ware çûbû. Bi pêş wê nake jî kê bîma fîha ev kesê xwe teqdîm kirin di meclis îdara de weke serkirdeyê şepêla pêşeroj. Dawe ji we dawename ji ware jî hebû. Got kerem kin kongir, kongir ew desthilatê herî bilind e di hemû rêxistinê dinyayê de kongrê wana ke desthilatê herî bilind e ew Mafê wê ye. Kes na bisekinêne, kes na bike serok, kes na daxê, kes na serokatiyê rake, kes na tozka hindir û bernameyê siyasî hemû guhertinê bike mafê kongir e. Mixabin ew nakê li kongir hazir nebûn. Ev nakê dihêle ku mirov îşaretê istifham deyne û gelo çima hazir nebûn. Diyar e meselen wê nikarîbana tişkî cêbicê bikin ser mistewa rêxistinî yan na. Bi rastî gelekî wek kes. Gelkî dilê min tê de hebû ev kesê ha beşdar bibin ji bo mirov kar bê. Wekû kê? Wek kesê ku hundir û ew meclis îdara beşdar bûn. Ew ê ku meclis îdara. Malbata Şehîd Mişel Temo hatibûn? Axir ne malbata Şehîd Mişel Temo ye bira em îçhafê di heqê xorta teva de nekin. Malbata Şehîd Mişel Temo ew nake hinek ji wan nake li kongrê li meclis îdara beşdar bûn. Li Stenbolê hazir bû. Li Stenbolê mixabin hazir nebû belkî heta wextekî jî ke ez zanim pêwendî berî wê nake bi sê çar roja jî pêwendî nabera hindek kesê ku haziriya mu'temer dikirin kongir dikirin û bi malbata Miş'el re jî kê hebû yanî ew pêwendî bi rastî min nedixwest ez bi vî navî lêkim malbata Şehîd Miş'el Temo yan jî kê malbata yanî bi vî rengê henekê hebekî mirov û şehîd tê şênê. Bes hevalên we yê Ewropa bi vî watî ban, bi vî navî ban wan dikin aliyê malbata şehîd Ez okey yanî ew hinek kes hene meselen tesrîhekê didin netîca red fe'leke muheded yanî daxuyaniyekê deynin yan jî ke postekê li ser Facebookê. Kesên berpirs in di. Rast e, rast e. Ez nedibêjim ne berpirs in û ez dibînim mewqifê wan a ke heta hedekî Ji bo xwe diparêzin, dîfaê di ber xwe de dikin, tevlo ez bi xwe wek kes jê ne razî me, bi vî rengê ha bê kirin. Çimkî ev xerqeke ji berî biryarê kongir. Ji pêşî de jî me got, Kongrê Stenbolê li dar dikeve. Em ê muarad bin, tala me va camê ra fereden meclis îdara xwe li dar xistine. Xwe îtîbar dikin, efû ke bes heme ez vê mofkê timam bikin. Xwe îtîbar dikin şer'î ne. Her tiştek bikeve nav destê we de wê pê şerê we bikin. Wê min temennî dikir, min temennî dikir ev kesê ku şer dikin bi rastî şerê wan nake piçikê bilind bibe bê şerekî siyasî ne şerekî kesayetî. Bi rastî şerm e mirov navê kesa bêje filan kes wilo ye filan kes wilo ye filan kes û mesela emaletê bi rastî ne tiştekî hindik e yanî mirov alemê girêdê umela û emîl û girêdayê bi rejîma Sûrî ve ev gotineke. Fermo. Belê temaşevanên hêja nabereke kurd careke din li we vedikin. Belê temaşevanên hêja dubare silav careke din vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Xerbî Hiso berpirsê pêwendiyên derve yê Teyar El Mustaqbel. Berêz beriya navberê me behsa Kongrê Stenbolê careke din dikir. Nûnerên kesên hundir di nava wî kongrî de hebûn we kes destnîşan kirin nûnerê we li hundir. Dibêjin şepêla paşeroj ya kongrê wê li Stenbolê ya Ewropayê. Tenê li Ewropa û ji dervê Sûriyê. Çi li cadê bê gotin ne mana xwe de dirustiya wê heye. Bi taybetî niha em di qonaxekê re derbas dibin, qonaxeke tundûtûjîke mezin heye li navbera rêxistinê kurdî bi şêweyekî giştî. Wey her hinekî dixwazin hineke dîtir bixînin yan jî ke çimkî bi rastî ev qonaxa hineke herekî bi qewetekê dixwaze bike destê xwe de û ê beramber xwe bixîne. Belkî şepêla pêşeroj ez bêjim piştî tîrorkirina Şehîd Miş'el Temo ne ew qeweta mezin î bi mirov karibê bêje karê rojek yanî îro tiştekî guhertinekê çareser bike lê qeweteke siyasî li cem hebû ji ber ku xwedî mewqifê siyasî bû mewqifê wê jî serê wê bû ne tabe bû ji kesekî. wî re. Ji bo wilo jî ke hinek dayîmen dixebitin ku karibin vî mewqifê hanakê qels bikin. Nikarîbûn di meselê siyasî de bikin, karîbûn di meselê rêxistinî de bikin. Ez karim vênakê bêjim. Hevalê me yî rêxistina me yî hindirû ê ku beşdar bûne li Kongrê Stenbolê hene. Bes em nikarin bêjin filan kes nûnerê hindirû ye. Ji ber hindirû ew bingeha sereke ye. Em nabêjin. Dikarê bêje li Ewropa kî nûner e, li Kurdistanê kî nûner e, li Tirkiyê kî nûner e. Baş e, karê wan heye, karê wan Karê wan heye û çalakiyê wan kê hene û ji xwe em em tirs yanî pirs di wê dirê de ye çima di vî wextê ha de çima di vî wextê ha de ev tundûtûjiya hene kê berz bû. Berê jî kê her şepêl ev şepêl e, ev kesê ku şerê we hate kirin her ev kes bûn, beramber wê jî kê kesê ê dîtir ê ku şer kirin her dîsa ew bûn. Çima niha ev ev gurbûne hene ji vî şerî re? Bi rastî cihê pirseke mezin e. Baş e, em werin hevalê we yê Ewropa yan jî hin hevalê we behsa leşkerkirina teyar li misteqbel dikin û wekû rêxistineke nehênî, sirrî û leşkerî. Tu li ser vê yekê çi dibêjî? Em ji bo ji bo karê sirrî ê hindir û bi rastî em daîmen û ebeden dibêjin berdewam metirsiya me ji PYD'ê heye ji ber ku îro ew desthilatek qesrî ye li herêmê kurdî. Her kesekî cawaz bê mêjiyê xwe de ji PYD'ê muarada bê girtin yan jî bê kuştin. Ji bo wilo jî kê me didît û ev Pirsgirêkeka li berî niha em ketinê de ku hevalê me metirsî li cem wana kê dirust dibe nikarin karê xwe bi rehetîke mezin bikin. Di wê de gelkî guftûgo li ser vê babetê çêbû em gihane biryarekê karê hindir û karekî sirrî bê. Erê em dizanin em dîrokê vedigerênin paş de em dîsa vedigerênin ehdê karê sirrî lê mixabin PYD gelek xirabî kirin me nema karîbû em ji ber wa de bişuxilin. Baş e lê Diljîn Hiso nûnera aliyê din em karin bêjin berovajî vê yekê dibêje. Dibêje şepêl şepêlek çandî, seqafî, siyasî ye ne leşkerî ye. A okey yanî anha biryara leşkerî û neleşkerî ferqeke mezin heye. Me di kongreyê xwe de gotiye, me gotiye ji mafê miletê kurd e û ji mafê şepêla pêşeroj e. Hêzek wê serbazî, eskerî, çekdarî hebe. Em wilo dibêjin. A. Ser esasê wê jî em dibêjin ji mafê me ye em ber de bixebitin jî kê. Lê çêbûye heta niha tiştek çênebûye. Lê biryara kongir ew bû û em dibînin heke em bikin durist e ji ber ku ji mafê me ye em hêzekê deynin ev hêza hanakê parastina miletê me bike karibê hewkar bê. Hewkar bê bi hinek hêzedî re jî kê parastina vî miletî bikin ji mafê me ye, weke ku ji mafê xeyrî me bû û berî me jî kê hindek partiyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî kê hêzê way leşkerî hebûn. Berdewam nekin ew kêşeke dîtir bû. Lê hêzê wana kê hebûn ji û didîtin ji mafê way ew jî parastina miletê xwe û herêmê xwe bikin. Îro hinek hêzê li ser erdê hene jî kê ew jî dibînin ji mafê way e. Her kesek Kurd ji mafê wî ye hêzekî çêke ku karibê parastina herêmê xwe bike. Lê ne ji bo ku karibê parastina siyaseta hizba xwe bike yan jî kê bibin mîlîşiyat û em mîlîşiyatê hanakey bibin çakûçek li ser serê miletê Kurd. Em dibêjin parastina herêmê Kurdî bîmafiya miletê Kurd nav de miletê Kurd lê em nebina yanî weke dibêje em li ser serê miletê Kurd tenê em vê hêzê serbazî bikar bênin. Baş e, te behsa xeta siyasî kir ya her du aliyan. Me got xeta wan yek e, te got na. Çilo ne yek e? Fetra talî de em em li ber çavê me hindekî di meselê xurtbûna dijî siyasatê PYD ê ku em em li beramber wê disekinin, bi rastî em dibînin ê hindir û bi vê xurtbûna hanakê li ber nasekinin tevlo ew dayîmen dibêjin em ê hindir û ne, em xwedî qewet in, em xwedî şer'iyet in, em xwedî nizanim çi ne, li ber vê nakê nasekinin. Ya di duwa em pê dihisin û karê wanakê yanî bi heta hedekî tenaxumê bi bi hevalê tev demê re dike. Ya siyan wekû nimûne endamekî ji wanakê xwe hilbijart bû bo lêvegera siyasî. Bi rastî ew dijî siyaseta me bû ji ber ku ji ji destpêkê de em dijî lêvegera siyasî bûn bi vê bi vî şêweyê ku hatibû Baş e, ew dirustkirin. endam kî bû? Birêz Nerîn Metînî bû. Belê. Baş e, lê ew jî we tawanbar dikin, dibêjin Siyamend Haco Serokê Alî û em karin bi vî nav bikin, dezgehê wî yê civaka sivîl li nava bajarê Qamişlo hene û molet jî ji PYD'ê jî wergirtine. Ez min nebihîstiye dezgehê Siyamend Haco li bajarê Qamişlo ne. Belkî dezgehna ê hindek hikûma Elmanî piştgêriya wê nake kiribin û ew dezgeha derbasî hundirwê Kurdistana Sûrî kiribin. Belkî destê Siyamendê Haco tê de heye wek ji ber ku em pê dizanin ji bê pêş ku siyasetê de şixul bike di mafê mirova de di civaka sivîl de jî ke şixul dikir. Dibê Ku hikûma Elmanî yan jî hindek dezgehê sivîl li Elmanya diriya wî re ev kes in yanî karibin derbasî Kurdistana Sûrî bibin. Bes ez wek kes bi rastî ti melûmat li cem min nînin û dezgehê Siyamendê Haco hene û li Qamişlo şixul dikin. Hûn wan tawanbar dikin ew jî we tawanbar. Ew okey yanî ew ne ne mesela tawanbarkirinê û yan em ê red û red fe'l e yanî ev ne mesela çi ye em bera em bi waqeyetekê lê meyzenin. Îro Qunaxa ku miletê Kurd ê Sûrî tê re derbas dibe ne mihtacê ku em şerê hevdû tundûtijiyê li nav hevdû de dirist bikin. Ya baştir ew e em karibin bi şêweyekî şêwe em bigihine îtîfaqek siyasî pev re yan jî heta îtîfaqek rêxistinî pev re. Ji ber ku ez Projê we ser vê meselê heye? Her du aliyên teyar bin yek? Al eqel hindek kes hene li cem me Projeyê wanakê hene. Hindek kes hene heta pêş pêş va tesrîhatê talî jî va daxuyaniyê talî jî şixul li ser vê meseleyê de bû. Hindek namê bi devkî ji terefê dî re çûbûn, hindek namê bi devkî ji terefê viya lî re jî hatibûn. Elaqe li ser mistewa Herêma Kurdistanê ev mesele hanakê çêbûbû. Bes ez dîsa zê dubare bikim. Li ji mesleha kê ye ev şerê ku aniha bi rengekî gelkî xirab hate kirin. Ji her du aliyan. Belkî ji alîk ji alîkî bêhtir e, okey. Yanî gerek e wilo nebane, lê ji her du aliya îro ev şerê hatê kirin. Gelo kî mustefîd e ji vê meselê? Ez ê dîsa vegerênim ê ku mustefîd e ji vê meselê ew e kesê ku hişt ku ew hevpeyvîna li gel berêz Siyamend Haco di 2014 de çêbû îro dabeş bibe. Yanî bi rastî ez ê îtîbar kim destê wî di vê meseleyê de heye heta ku karê vê yanî gurtir bike vê vî şerê hanakê. Lê wextê ku em vegerin li mêjiyê xwe ti dijminatiya kesayetî di nav ve kesa de nîne. Yanî heke filan kes ji filan kes aciz e meselek kesayetî ye bere şepêl nebê qelenê wê ne nebîne. Pirsa tevlîbûna we bo enekesê we her du aliyan jî daxwaznameyê xwe yan jî telebê xwe hildane enekesê. Do jî Mihemed Smaîl endamê Polîtbûroya Partî ku got yan jî Emîndarê Giştî yê ENKS'ê jî ku her du alî nebin yek tevlî ENKS'ê nabin yan jî yek ji wan navê xwe biguhere. Ev meselê hanakê ne ji Berêz Mihemed Smaîl tê xwestin. Ev na biryar ne destê Mihemed Smaîl de ye. Berêz Mihemed Smaîl belkî nerîna xwe kesayetî didê. Wekû ENKS'ê. Wekû ENKS'ê. ENKS'ê wisa gotiye ya wan bibin yek yan jî navê xwe biguherin. Ne ne ENKS'ê bi şêweyekî fermî ilmê me nekiriye. Çilo me me nameke nivîsandî daye ENKS'ê, pêwîst e ENKS'ê jî bersiva me bidê bi nameke nivîsandî. Protokol wilo tê gotin ala kulen. Ya di duwa mesela levhatinê û nelevhatinê bi rastî ez Ez jî ji kesê meyldar im ku ev kêşê rêxistinî re bin. Levhatin çê bibê muşkileke mezin tê de nîne. Lê bere di wê levhatinê de bere bi şêweyekî dîmokras çê bibê. Ne heme wela levhatinek çê bibê ji ber kesin hebûn xirabî ne mezin kirin. Pêwîst e kongir şerê va kesa bike yan jî kê muhaseba va kesa bike. Ya di dua me her dua telebname xwe me daya enekesê. Ez nizanim terefê dî daye nedaye al eqel ez terefê xwe temsîl dikim em min daye de piştî guhertinê nerîne piştî tiştine nû siyasî dirist bûne tu ji min re bêje beriya çend heyva tu çima ne te teleba xwe nedida enekesê minî gotibane yanî. Baş e gelek rexneyê we li ser enekesê hebûn çima di vî wextî de we teleb naxwe. Ev meselek siyasî ye wêje. Berî niha rexnê me gelkî ser enekesê hebûn ji ber ku şixul nedikir xweşkayî biryareke durist yan bi qewet nedistan ya di wa kete hevpeymana Hewlêrê de û ya Dihokê de. Berjewendiyê we çi ne? Eleqel ez ê vana kê bêjim yanî nikarîbûn tiştekî ji vana cêbicê bikin me didît xidmetê ji terefê dî re dikin ê ku navê tevdemê hate naskirin. Lê piştî ku ene kesê biryar standin bi wa kesê ku girêdayî bûn bi tevdemê ve û her sê partiyê xwe derxistin û paş re jî mewqifkî xurttir stand wextê ku karê xwe cemidand di lêvegera siyasî de. Wî wextî me nas kir ene kesê yanî em karin pev re ji bi şêweyekî şêwe em pev re bişixulin yan jî kê em karin tevlî ene kesê bibin û em karibin destê wan nekê. Hûn ê karin di nava ene kesê çi bikin? Ew dimêne ji pêşerojê re ke em jî kê xwedî proje ne, projekî me heye em teqdîm dikin ji. Behsa reformê û texyîrê û islahê dikin. Yanî aniha ev nake ev yek ji ji tiştê sereke ye ku em li ser wê nake şixul bikin bi rastî ji ber ne em tenê jê hatîne di kolanê kurdî de hinek hene di enekesê de ji me jê hatîtir in belkî bi hacetî ku hinek dengê xwe li ber dengê wa bisekinênin yan jî destê xwe bidine destê wan a karibin pev re guhartinekê bikin. Dîsa dubare dikim em tena xwe nikarin guhartinê bikin heke hinek li nav enekesê bi xwe de nebin xwediyê guhartinê bin. Ji ber ku. Çawa tevlî enekesê bûn û lêdwanê Siyamend Haco berovajî tevlî bûna wê? Ez dibêjim Siyamend Haco ne dijî wê nake ye ebeden. Siyamend Haco heke rexnekê dike, rexneke siyasî dike. Siyamend Haco. Nûnertiya Şepêla Paşeroj dike. Serokê Şepêla Pêşeroj e Siyamend Haco. Ez ne dibêjim, ez dibêjim ne ne berpirs e di ber vê daxuyaniyê de. Ez dibêjim Siyamend Haco wextê ku diaxivê şerê şerekî siyasî ji halek muheded re dike. Dibêje encûmena siyasî, encûmena niştîmaniya kurdî qelsîtiya wê di vir de ye û di vir de ye û di vir de ye. Okey. Û dîsa dubare dikim, ew qelsîtî fehlen me didît heye yan jî em ê bêjin heke bi navê qelsîtiyê nexweş bê em ê bêjin kêmasîke wênakê heye di van xalê ha de. Îro ro ev xalê ha hatine guhartin û me dît encûmenê biryarna dîrokî standin. Wextê ev biryarê ha standin ew ew rexnê me li ser wanakê namênin. Ji bo wilo jî ke em dibînin guhartinek, çilo guhartina siyasî li cem me çêbû, nerîna siyasî li cem me dirust bûye, li cem Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî ke tiştên li cem wêna ke guhartin tê de çêbûne. Lê ne mana xwe de heka doh nîm şerê partiyek ji encûmenê kiriye mana tu ez îro nikarim pê re rûnim. Spas birêz Xerbî Hiso, berpirsî peywendiyên derve yê Şepêla Paşeroj tê Hermistaqbel Erebî tê naskirin ku îro tu me re mêvan bû. Gelekî spas. Spas, ser çavê min. Belê temaşevanên hêja em jî gihiştin dawiya hevpeyvîna xwe. Her şad û bextewar.